bitewînim. Ez ê zik bi zik azadiyê ji nû ve biwelidînim. Hilberînim, ez zayînim, dîrokê di xwe de dihewînim. Ez ê zik bi zik azadiyê ji nû ve biwelidînim. Ez ê derkevim, ez ê bigerim, ez ê bibêjim, ez ê bikenim. Kes nikare li ser min biryar bide ji bo min. Kes nikare li ser min biryar bide ji bo min. Ji ter çi ye, tu kî yî, bav û birayan mêrî, dewletî yan dozgerî. Nas nakim, nas nakim, yekî ji we nas nakim. Nas nakim, nas nakim, yekî ji we nas nakim. Ez ê ji nû ve binivîsim çarenûsa hebûna xwe. Ez ê tu carî qebûl nekim biryarê li ser jiyana xwe. Ez ê ji nû ve binivîsim çarenûsa hebûna xwe. Ez ê tu carî qebûl nekim biryarê li ser jiyana xwe. Ez ê derkevim, ez ê bigerim, ez ê bibêjim, ez ê bikenim. Kes nikare li ser min biryar bide ji bo min. Kes nikare li ser min biryar bide ji bo min. Ji ter çi ye, tu kî yî, bav û birayan mêrî, dewletî yan dozgerî. Nas nakim, nas nakim, yekî ji we nas nakim. Nas nakim, nas nakim, yekî ji we nas nakim. Nas nakim, nas nakim. Siheta te xweş. Xweştir. Eda, tu ji wek devrîmê difikirî? Sihet û qewet xweş dîsa. Spas dikim. Me got em li ser vê strana te hinekî di nava hunerê de mijara jinê. Dibe ku hinek ji vê peyvê ew bibin aciz bibin çi hewceyê hûn bêjin mijara jinê an em bêjin hunermendê ew ê. Ji ber hin têgeh hene di vî warî de rastî jî mirov dixwaze li ser bax be. Yek jî hevala ku dixwazin li ser vê mijarê em dixwazin pê re baxin tu yê. Hest tiştê ku em bêjin fikra ku hestê ku ev stran bi te daye nivîsandin ji xwe gotin û muzîk ê te ne ne wisa e. Çi tişt e tu bo çi te tiştek wisa nivîsî? Bi rastî tu jinek bê, tu di Rojhilata Navîn de bijî, tu Kurd bê, bi hunerê re eleqedar bê. Kula li ser kulê. Û hinek xemê te yê civakî hebin, wê demê pir sedem hene ku te dît tu tiştê ku wisa bîne ziman yan jî binivîsînê biafirînê. Yanî di roja me de mixabin bi taybetî di vê sedsalê de yanî her roj herî kêm sê jin çar jin tên qetilkirin di vê civakê de û yanî ev ya ewkeke rewşeke pir giran e. Tu li sedema dinerê sedem giş kiryar mêr in, yê ku biryar didin mêr in, yê ku dikin mêr in, yê ku sedem çi ne sedem ne tiştek e, aciz bûye. Derûnî xera bûye, hez kiriye, niza çi bûye, niza çi bûye, hemû sedem dibê yanî di encamê de jinek dibê qet sedema qetilkirina jinekê. Ev ev stran jî ez di di kêliyeke wisa ku ez rastî pir ew bûm yanî wisa tengî jî bûm yanî her roj nûçe dinerin wisa tonek nûçeyên ku te dî tundiya ser jinê, kuştina jinê û filan û bêvan. Wisa ev bertekek e yanî wek hunermendekê wek muzîkjenekê hunermend çawa berteka xwe an jî ewka xwe didin yanî tînin ziman bi muzîka xwe muzîkjen bê bi stranekê wênesaz bê bi xêzê xwe yan jî sînemager bin bi fîlmekî bi kurtefîlmekî bi wî şeklî berteka xwe yan jî fikr û ramanê xwe yê te dî derbarê jiyanê de bi wî şeklî derdixin holê. Yê min jî wisa yanî Ev stran berteka van bûyeran bû. Tu dinerê îşte bav biryar dide mesela ew ke ji ser gotinê wê jî hinek hinek hevalê mêr wisa ew navê ev stran xweş e filan bêvan lê îşte yanî çi hewce wanî çima. Çima bavê xwe eciz dike bav û bira eciz dike. Çima wisa. Ê çima nebe? Ji ber ku bav biryar dide, biryara kuştina keçê dide, bira diçe dikujê. Dewleteke ku polîtîkayekê li hember vê van tişta bigire tune ye ji xwe, dozger ji xwe girêdayî dewletê tev digerê. Ê wê demê çi dibe? Ev ya giş sûcdarê vê vî tiştî ne. Tu te ji kê re bêjê, te ji wan re bêjê. Ji ber wê ew ke yanî hinekî jî te dî Wek di nav civaka me de wek bêjin hinek kodên civakî hene ku wisa em hîn nikarin destê xwe bidin wan. Hinekî wisa veya dikin sedem wexta ku te dî rexneyek bi vî hêlê tê. Lê hewceyê ku em bêjin yanî tişta heyî hewceyê ku em bînin ziman yanî heya kengî em ê bêjin hesasiyetên civakî û niza çi û niza çi ê wê demê mafê jinê li ku dimîne, wê demê rê û rêbazên têkoşîna jinê li ku derê dimînin. Ev ya hemû ew kin yanî hemû bendav in li hember vê yekê. Ji ber wê hewce ye ku tişt tişta heyî mirov bêje wisa yekser mirov bêje ez wisa difikirim. Ji xwe hunermend jî gerek wisa be her çiqas em bêjin pênaseyek ji bo hunerê bê kirin em bêjin taqlîda tiştê ku heyî jî Yanî pênaseyek wisa heye. Lê di bingehîn de esasê xwe de huner tiştê ku heyî rastiya ku heyî gerek bêje. Te jî ev xweş aniye di ziman stranê de. Dixwazim girêdayî vê dîsa hinek li ser mijara ew ê yanî taybetmendiya jinê di nava muzikê de ji bo te çi astê de ye? Yanî Heke ku te dî em ji dîrokê dest pê bikin yanî jin her tim heye di nava hunerê de. Her tim hebûye, her tim afirandiye. Heye lê navê wê xuya. Erê lê qet xuya nekiriye. Ne wisa. Ez li gor xwe vêya wek ew pênase dikim. Ez dibêm jin bîra veşartî ya çandê ye li gor min. Ji ber ku tu dinerê mesela Yanî heta di mînakê vê ya pir di stranê dengbêjiyê de stranê kevn de û folklorî de jî pir derdikeve hemû bi piraniya we bi devê jinê hatine gotin. Gotiye yanî li ser dergûşa xwe lorandiye, li ser êşa xwe gotiye, li ser şahiya xwe gotiye, li ser her tiştî strandiye yanî ji ber ku ew Kulê xwe û xemê xwe û kêfa xwe her tiştê xwe bi wî şeklî aniye ziman. Lê dîsa sedem ji ber kodên civakî ku li jinê hatine barkirin, sînorek ku jê re hatine çêkirin, nikariye vêya yan bibe xwedî xwedî keda xwe, xwedî afirîneriya xwe. Mêr li wê derê dest aniye ser, mêr hinek qurnas e dizanê. Li wê derê dest aniye ser û li ser keda jinê bi rastî xwe hekiriye mêra jî. Heya roja me wisa hatiye. Yanî tedî ev ya ne tenê di Rojhilata Navîn de ev pirsgirêk heye, ne tenê di civaka Kurdan de. Yanî tu dinêrê li Ewropa jî heman pirsgirêk heye. Yanî ji dema Ronesansê heya roja me jî ev pirsgirêk hîn jî berdewam dike. Berê li Ewropa jî jin mesela jinê nivîskar bi navê xwe berhemê xwe çap nedikirin yan jî wêneyê ku xês dikirin dîsa bi navê yan hevjînê wan yan jî navek mêr Yan jî yê jin jî dîsa berhemê xwe bi navê mêran çap dikirin ji ber ku ewkek nedidît yanî wisa bazarek nedidît ji xwe re. Heta salê 1970 ya wan jî ev rewş wisa hat. Di di salê hefteyê wan de nû êdî hinek jinê jinê femînîst wisa ew kirin. Pirsîn yanî gotin jin li ku ye di hunerê de jin li ku derê ye yanî di ew Avahiyên qerase ku ji bo ewkê hunerê tên vekirin çima rengê jinê tune, çima jin di vir de tune ye? Yan tenê li ser tabloyeke xêzkirî jin dikeve van mekana yan jî tune ye, wekî din nav tune ye. Bi vê ve girêdayî hinekî êdî têkoşîna jinê ya di nava hunerê de hinekî pêş ket û ew bû. Yanî roja me de li gor berê pir baş e. Yanî bi taybetî di van salê dawiyê de jin di nava hunerê de bêhtir tê xuyakirin. Yanî di nava muzîkê de jî wisa ye, di nava sînemayê de jî wisa ye. Her çi yanî li gel hemû zehmetiyê ku bi xwe re hîn jî dijî, dîsa jî piçek jî be hatiye xuyakirin yanî. Gelek navê jin ku te dî wisa di van salê dawiyê de derketine pêş heye. Lê te dî dîsa jî em bêjin 100% dikare bi rehetî hunera xwe bike afirînir biafirîne ew ya em nikarin bêjin ji ber ku bi rastî jî Di civakê de ya herî zêde wexta ku zû neçar dimîne ku paş de baş gav bavêje jin e. Ji ber ku yani gelek faktorê vê hene. Yani faktorên civakê, faktorên malbatî ya herî faktora herî zêde bi bandor jî aborî ye. Ji ber ku jin dema ku tedê aboriya xwe, xweseriya xwe ya aborî bi dest nexê yan di nava malbatê de hinek barê din lê tên barkirin yan di civakê de yan wekî din. Ji ber wê ew ke herî zêde zû ew paşde gav tavêjê ji hilberînê xwe, ji hunera xwe. Hinek jê dikin jî diafirînin jî vê demê nikarin ewk bikin, nikarin derxin pêşberî civakê. Yanî ji ber ku bi rastî di roja me de maliyetek gelek mezin dixwaze çêkirina stranekê yan jî îca roja me de bêhtir dîtbarî jî pir ew ke muhîm e. Klîbekî çêkê stranekê çêbike tonek pere tê xwestin yan jî ew fîlmek çêbike tonek dîsa aborî hewce ye. Ji ber wê gelek jin ewk dikin xezîneya xwe diveşêrin yanî mixabin nikarin hilberînê xwe bi civakê re parve bikin. Tiştekî ecêb e tu zanî mesela di Yewnana Antîk de serdema Antîk de jî dema ku tu zanî ji bo muzîkê dibêjte Zeus neh keçên wî hebûne. Her keçekî xwe navek girêdayî muzîkê Mûse navî lê dike. Ev neh keç jî yanî hejmara ku bi nehê ve girêdayî têkiliya wê dibin ew ê zarokek di malzaroka dayika xwe de neh meha dimîne. Neh hejmara nehê jî dibê ne ku bi tesadufê ewek wekî mît jî Dibe ku tiştek wisa di dîroka muzîkê de cih bigire lê têkiliya wê jî dîsa bi ewa dayikê ve ye. Yanî afirandina dayikê neh mehên ku zarok di zikê dayika xwe de derbas dike. Tu lê dinêrî destpêk dîsa em bêjin wateya ku lê bar kirî jin li ser jinê ew kiriye lê dîsa navê jinê bi xwe di heman tiştî de tune ye. Tewratê de jî Ez şaş nebim di ewê de sûreya panzdan û bîstan de dîsa behsê ewê dike. Mesela serkirdeyên stranbêjên ewê Miryam û Mûsa bi xwe ye di serdema ewê de, serdema kevin de. Lê dîsa wextê ku tu tê yanî tiştekî ku bingeha Mijarekê, muzîkekê tu lê dinêrî dîsa. Wekî te gotî li Ewropayê jî em wextê ku diaxivin ne tenê ji bo Rojhilata Navîn. Welatên pêşkevtî jî heta sala 1970 yan jî jin di nava muzîkê de hebûye lê navê wê tune bûye. Ji bo ku navê wê jî bimîne bi an bi hevalê xwe ve, hevserê xwe ve an em bêjin keseke wê ve têkiliya wê hebe wisa hatiye nasîn. Dengbêjî jî em bêjin di nava Kurda bi xwe de jî heta ku radyoya Êrîvanê û radyoya Bexda û piştî demekê zêdetir radyoya Êrîvanê me bi dengê jinan ew kir. Mesela dema ku em behsê dengbêjiyê dikin zêdetir Evdalê Zeynikê tê bîra me. Lê wextê em behsê dengbêjekî jin bikin dibêjin Gulê jî hebû. Gulê jî li gel Evdalê Zeynikê hebû. Ev jî bi serê xwe weke. Lê îro mirov dikare bêje hinek ev yanî dîsa jî hêj gelek maye. Ev ast hinek, ev qonax hinek derbas bûye. Şikir ji têkoşîna azadiya jinê re. Têkoşîna azadiyê. Ew ya bandoreke pir mezin e li ser şikandina van qalika van xwe da.